Merheba ji we re roj baş dem baş hevalê hêja. Îro bi zozeyê Sîsî cara sêyem tên ba hev ji bo televîzyona Mîtanî TV. Lê gazincek min me li we hegî. Hûn baş temaşe nakin hevalê hêja. Hûn baş temaşe nakin ji bo wî jî hûn nizanin li Kurdistanê çi dibe. Yanê hûn nizanin li dewleta Tirkî, Iraqê û Îranê, Sûriyê dixwaze li Kurda çer bike. Tiştek tiştek biçûk dikin. Ji bo wan ji dewletê mezin tiştek biçûk e. Çe kirin? Axîn kuştin. Bavê wî Farûq kuştin. Bi wî çer kirin havêtin ser Berzaniya. Belkî yekê kuştibe pêşmerge jî nebe. Di her dewletê de, di her heremî de ê çê jî di nav dewletê de heyî, ê xerab jî heyî. Em zanin em polîtîka Berzanî û malbata Berzanî wek mafyawarî xebatê dikin û em zanin jî ne baş dikin ji bo Şengalê ji bo deverê din a, hinek ne başiyê wan jî heyî. Lê em nikanin ji bo malbata Berzanî û biraz Berzanî re û ê din re em bêjin hûn terorîst in. Hele hele ji pkk re rêxirdinê ê çekdarî yê nika di Kurdistanê de şer dikin em yek û yek nikanin bêjin. Lê gere em viya baş zanibin. Em di nav sofra kolonîsta de meze ne meze. Meze çi ne? Wexta te înfra vî nexwarî ya jî tu dixwaze tiştek meşrûbek vexwe ew tiştê biçûk tu dixwî ya. Kurd ji bo wan li Rojava Navîn bûyî meze. Herî mezeyê balkêşî Kurdê Êzidiyî, du wan Kurdê Elewiyî, Kurdê Suryaniyî yanî êkî di Mezopotamya de dijî û dînê wan cuda yî. Dixwazin bi wê nakokî têkevin nav gelê Kurd wan perçe bikin. Yoksa mesela ez bêjim zozî em çend sal em çar pênc sal em ev dinas dikin. Û gelek malbêtê Êzîdî jî û gelek jî di programê me de ji me re gotine çawa xelas bûne YPG, HPG çawa alîkariyê wan kirî, li Sûriyê çawa alîkariyê wan kirî, rewş çawa meşiyayî yek û yek ji me re dibêjin. Lê dîsa jî dîsa jî hinek Kurdê me ne kevneşop bi çavek dil li wan mêze dikin. Îşte ew bi çavek dil wexta tu li gelê xwe mêze bikî tu yê çawa dilê wan bigirî? Bi kîjan dilî? Însanek bibêje pênc sal, sê sal, çar sal di bin destê DAIŞ'ê bê, wan bifiroşin, heqaretê bikin, bi zorê bixwazin dîneyê wan biguherin, tecawuz bikin, werin firotan, zarokê wan ê pênc salî, heyt salî, deh salî ber çavê wan were firotan. Di wê psîkolojî de jî, di wê çikê de jî, di nav wê tengayê de jî wexta filîtîn li zarokê xwedî derkevin. Îşte ji wî re dibên dê. Û bi rastî jî deyê Kurdistanê gelek bi qedr û qîmet in. Çimkî ji bo zarokê xwe her tiştî kanin bikin. Îşte Zozeyê Sîsî çîroka wî jî di wê menbehreyê de ye. Ji bo wî baş guhdar bikin û parve bikin. Yanê nekî tenê hûn guhdar bikin. Bigihîjin her kurdî. Êkê bi kurdî nizane bi tirkî, bi erebî, bi îngilîzî bi çi zimanî dibe bi wan bidin fêmkirin kî ev gelê me çi kişandine, nika çi dixwazin, çima dixwazin kî Şengal bi serê xwe be, çima dixwazin bira otonom be, çima dixwazin Şengal bira terê heqê peyvê Şengalî hebe, hûn wiya fêm bikin. Wexta hûn wiya fêm bikin, hûn ê zanibin tiştê ki dibêjin ne tiştê xerab e. Çunku Şengal wexta ne ser xwe be. Her kes ew ê nika çawa pê dilîzê dîsa ew ê pê bilîzin. Ji bo wî ez dibêjim zozê baş guhdarî bikin binerin ew ê ji me çîrokek çawa bêjin. Kerem ki zozê em xeyl xedra da mabûn ne wisa? Li wira çer bû çawa bû Jiyana wira çawa bû, ka tu çi bû, tu li ku ma ji me re berdewam bike li wira ji kerema xwe. Wextê wextê em hewelandîn Heyl Xadira. Belê. Em li wê derê heft roja mayn. Heft roj. Belê. Û dîsa pas înan ma li wê derkê me çavê xwe dayê dîsa nekê û me har dîsa nefsa heyl melahîn me dîsa dot û pez û weka masto me çêdikir dîsa. Di nav wê heft roja de erê belê. Û ê me dîsanekê çûne ber pezî heyalê min û xezûrê min ew. Li wê derkê jî dîsa vica ava germ jî nebû. Ava germ nebû belê. Na nebû gîzerê wanî xirabî bû. Çend kes hebû li wira tê bîra te an na? Xwedê ez bahorê dikim nêzîka şeş aîle hebû em li wê derê. Şeş aîle. Ah. Û pêşiya mala me xwe em weke hewlandîne wê malê mala heke ku li pêşiya malê ku meselen yanî em nuqta DAIŞ'a li pêşiya Nuqta DAIŞ'ê pêşiya mala we bû. Belê. Li wê derê me weke me qerwanên mezin înan me kel weka em bêjin şingarî bêjin kel em bêjin serkûçkî me av gerimit kir û me serê xwe ke pê bişûn. Belê. Bi Xwedê du sê aîleka baz da li wê derê dîsanekê. Sê aîle baz da. Ah. Belê. Li wê derkê baz dan, piştî yeka baz dan du sê careka hatin weka gotin me ji ber çiyeka baz dane û hatin wextê ji bereka kê aîle baz daba hatin te'del me dikirin bi rastî. Çi dikirin mesela te'de wexta çi dikirin wexta aîle baz dida bi we çi dikirin? Yanî te'deheka li me dikirin tiştê herê berî Badkirina zelama ku yanî ser lehda bû meselen ew emîroyê Digotin emîrê wan digot kî alîkariyê wan dikir ne wisa? Ez gote me got kî alîkariya wan dike bes me divê weka em zanibî. Ji ber yanî tatin li mala dirênîn hemû malê difetişandin dîsanekê yanî gelekê bi zehmet bû xeraz wê malê hemû têliyêk dikirin heta ku em dertê xistîn bawir bike xîlalê kêm kêm yanî xwe heta zaroka jî Xîlalê şeş saeta ba heft saeta ba ya mal hemû fetişan bane gotina me derkevne derê pêşiya malê û heta mewad û tiştekî heke hebê li malê de û cilka wan navit geriyan ka carê zanibin meselen Tiştek tê de heye tune ye belê belê. Li wî li xîlalê wan heft roja de Merwanê eyalê meta weka ya Belê. Meta mêrê min. Meta mêrê te erê. Çend salî bû meta mêrê te? Çend salî bû? Meta wî? He. Meta wî bahur bike nizam teqrîbî 32 sal tiştekî wisa bû. Belê. Nêzîka. Vêca eyalê xwe tabancek dît Xezûrê min got carê me gomê hilgirîn, hilgirtin li yanî xerbeka li nik mala me bû. Li wê derê de li bin axê de veşartin. Me got carekê de heke me baza em karibîn weka em tiştekî bikin. Bi Xwedê piştiyeke weka teftîşo hatî rastî em gelekê tirsiyan. Me zaniye ke miraqibiya me dikene gelekî. Me newîrî em derînîn ji wê derê de. Piştîngî bi sê roja bi ca xezûrê min got ez ê Ku min divê weka çawa bê got zanin heke em çîne û têne li vî kavilî de û hindek pakêtê cegera jî bûn. Ha li wê cixare nekanî bûn bikişandana. Na cegera digot heram e. Heram e. Ji ber wextê vê car li wê derê tabance deranîn rabûn selimî wan kirin xezûrê min gelekê tirsiya gone ku dîsa heke zanibin weka cîhazê wê wan hebûn gone ku bi eşirînê. Vêca de ji bin axê derê xistin dana wan. Cegera li wir de hêlan. Li wî kavilî. Wextê ew meselen bêjîn kavil wekî xerbeke yanî Belê belê derba ya ya. Mala kes tê de tune. A êk nebû. Mal ne kamila çêkirî bû. Erê erê erê. Bi Xwedê bijme te yanî piştiyeke li wê derê jî gelek yanî bi zehmet bû. Weka meîşeta me li wê derkê dîsaneke me yanî. Pekî li wira qe pîreka birin der dibirin û dihanîn. Li wê derkê yanî me ew hev bijme te yanî xêrî zibûekê me yanî me dît bes hema dengê telqa bû wê derê. Dengê telqa. Ema xêr şer û ew xêrî şerî wan nebû. Me ne têrî em baş jî deyn. Bele. Ji ber heke mesela nuqta DAIŞ a li pêşiya mala me bû gelekî bi şev û roj miraqibiya me dikirin. Û nêzîkî mala me dihatin miraqibî dikirin ji bilî heke nuqtê jî. Vêca em li wê derê mayîn carekê hatin banî wan kirin ez bahûrê dikim Xwedê ew 5 roj bû 4 roj bû. Piştiyeke aîlekî dî bazdayî em û aîlekî dî du aîlê dî em mayîn li wê derê. Bakirine mêra gotina wan got werin got lazim weka ûn bêne hêra gotin got teftîşeka. Bele. Ew çûne wê derê û weka gotina wan got em ê we bi cilkê pirteqalî keyn em ê serê we sifir keyn. Da ji ber heke tiştek me yek xeltel nikwedî em cîcî weka we bikujî. We bikujin. A li viya têlefonekê men piştiyeke têlefonan hatî ku gotê nane vê carê jî weka ji wan vebin bila vegerîne malê. Piştiyeke vegerayne malê bû roja a heftê. Êd me çûbûne berpazî xezûrê min û dûtiyê min çûbûn û eyalê min û Merwan ew dîsa ew çûbûn vêca weka bot kirin wecbe. Ew hatin malê saet û dexîl îl wê derkê bûn û xelef li berpazî bûn. Azad û Merwan îl mal bûn. Xwedê ku dîsanekê hatin bakirina wan ku werin ku teftîşe. Aîlekî dî wê rojê baz dabû, roja heftê bû. Belê. Li pêşiyê de me dît yanî gelekê terembêl êl çûn û hatin. Ez û Leyla em li Bakelê bûn. Li Bakela agir bûn. Min got Xwedê min got îro ka tiştek heye ez behûrê dikim. Min got ez ê tirsim dîsanekê bên, min gote Leyla min got ez behûrê dikim dîsanekê bên. Min got Xwedê dîsanekê me bibe. Em hatîn me gote Azad û Merwan û esasî bo Leyla çêbûbû. Esasî? A, esasî çêbûbû. Vêca Leyla gote Merwan got belkî carê tu qaribî tu çî derziyeka min tînî ba Seydelî. Hingî terekterek hebû, terekter jî weka DAIŞ bû. Ji ber pezû wan û yanî danabûne nikim. Ne pak. Wî zanî, wan zaniye ke terekterê em niqarîn bazê. Bele. Elmuhim vêca Merwan û Azad çûn û vêca dexîl xêr dexîl hat got ba kirîne me got gotîne me were ji ber teftîşê. Em dê weka got banî me kirîne gotine me were em dê mala fetişînîn. Me dît DAIŞ li pêşiya weka ser qesrî sekinî bû li me dirênî. Bele. Yanî roj bû me hingî wê rojê me ava xwe kar kiribû me gotibû em ê bazê. Me gotibû wê hêvarê em ê bazê yanî roja ka wan ew aîlê dê êzidî haka baz day. Xwedê gote çî dirêj kem ez behore dikem nebû saetek. Go yekî mayî jî gotine me go werin go ûn jin jî derkevin. Saet hat mobayîl li gel min bû tiyê min. Gote ez li ber lanka sîdira bûm akîja xwe. Min nivan bûm zaro. Bele. Go bêjê ku bila têlefonê hilgiritin û haka cewaz tiştekî min lig maye. Em Xwedê gote çî bêjim ez rabûm û got Xwedê ez têlefonê ez nagirim weka Çi tirsiya? Ne ez zanê min got yani bi rastî yani gelek bû min got wê min kuj. Min got ji ber yani tiştekî dî nîne ya min van ya min kujî ne kij van diçe. Ka min zanî. Xwedê gota bêjim yani mobayl dê me got hema carê piştiyeke gotîn got me dîsaneke weka vegerînîn û weka bes teftîş e. Dê me got baş e. Ez rabûm cewaz û ewraqê herê êd muhim bûn êd xezûrê min wan bûn êd malê bûn weka êd me êd herê muhim. Ez rabûm min bin guniyê nanî kir hindek nanê eşik evê ku heka min nexwîn. Belê. Ji ber pazî wan. Me li wî gunî kiribû ez rabûm min li bin gunî da min veşartin. Te veşart te baş kir. Ah min ew veşartin û mobayleka Merwane li gel Leyla jî bû. Min got carê rabe em ê çîn vê mobaylê em ê li vê derê de veşêrî. Qema got em ê çil şehna mobayla kin. Ji ber tu zanî şehn bi zehmet bû. Wekat hatin û çûn me got zûbûnê bi ser me de em rabûn ew şehna me veşartin. Min şehn min bin xoliyê kir. Xoliyê. Belê ew xoliya agir min bin kir yanî çekê sar bû min got. Daweka şikekê nabe nişxolî û li ber kalê xwe min mobayl li wê derê da min veşar. Min erd kola kêrê û min bin kir û kevçik. Xwedê ez piştiyeka ma kirî em dîsa em hatîn vegeriya me xurfê de. Me dît êkî Daîş hat li dergehê me de got werin derkevin û zû bûn ku derkevin. Me got ji ber çiya da em got carê em eşîr û tiştê zarok xwe efad wer wan bîn tişteke weka te diya zilam pê mihtac bî. Nehêlan ez ew kam. Nehêlan hûn tişkî Ne Xwedê behur bike ji Xwedê tiştek yanî xêrî min wiha neke ya nivîsî bû şêlanê min deranî min milê xwe kir derkeftin ji malê. Em derkeftin gote me go gotin go werin go siwar bin li tirimbêlê. Werin go vê tirimbêlê siwar bin. Em siwar bîn. Tu du zarokê te ne wisa Ne bes xeswa min bû. Xeswa te bû. Sê dişê du dişê min bû. Û jintiya min bû her du zarokê wê bûn û Leyla û her du zaroyê wê. Em siwar kirîn li tirimbêlê. Peya ne li ba we yûn, pîrek û zarok ba hebûn. Ne wisa? Erê zelam birin wextiyeke gotîne zelama werin em weka bes teftîş e zelam hebek dî me nedîtin. Û em wexteke siwar kirîn tirimbêla em birîne li maleka mesela ew jî ka nêzîkî me bû her weke li nefsa li heyl xedira bû pêderkê jî. Li wê malê li berdegê wê malê ez çûm min emîrê wan li wê derê sekinî bû min gî almaz jî kal gel me bû. Min got almaz min got kîja min e. Min got wan û min got Esînat û Sîdra min got vinê din min got xeswa xwe min got deweka nizanibê ez gîrîm got cê cî got got ka almasê. Almasê Almas çend salî bû wê çaxê? Xwedê ez bêjime te dor 13 sala 14 sala. Ez nizanim sedî sed bes tiştî wiha nekê bû. Ez bêjim 13 sal bû kes neye wiha. Elmuhim ez gîrîm min got wan min got min got emîra min got ev kîja min e hûn ê çawa bin? Gote min na. Ji ber dergey tu zanibî ew cê cê û nehêlan derbasî hewşê bê ew bir. Alman. Wextê heke li wê roj jî tu zanibî ew roj ji sê heşt pîstir bû. Gelek yanî bi zehmet bû bo me. Gote got werin derbas bin. Gor derbasî dirhanê bin nik jina. Çend jin wekî dê çiqas jin li wira hebûn? Jin Xwedê gelek bû. Gelek bû. Rê nebû li hewşê de û çon me xurfekê jê de besa her wê malê besa ew mala mezin bû miqerrê wan bû kirbûn miqerrê xwe Daîş. Belê. Derbasî ê xurfekê jê dibûn. Banî weka qîzka dikirin. Evê heke singê wan ku hatî. Eke singê wan çêbûbû. Belê. Ew ew cuda ew dibirin. Wan ji we vediqandin. A qaseyî nabûn, sekinan bûn û li wê derê ew cê cî ew nedihêlan. Ew cê cî dibirin. Û şebabê meselen evê teka çekê nû meselen ev ev zaroyê nû mezin bûn emrê wan dor 12 sal tiştikî wa 11 wê teka mayî ku ku berdestê wan nekevtîn ku bibin Badkirina wan jî li wan jî dirênîn heke her dîsaneke û em girêd wan bûn Daîşe her her nefsa xurfê. Belê. Li binçengê wan şebaba dirênî heke mûyê binçengê wan hebane ew cûda dibirin. Ha bi xwe li binçengê wan dinerîn. Ah. Belê. Ew ew jî dibirin û min piştî heke weka ew birîn bû hêvar Şîr nebû ez êka êzidîya li wê derê bû meselen ez xwedê nizam qîç bû kur bû awê jî min got ka carê bes hema reqemeka şîrî bide min ji ber kîja min ez ê digîrî te min got birsiye xwedê ku ez niqarim neda min û av jî nebû rastî Av tune, şîr tune, tişkî nan tune, xwarin tune. Na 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 tiştek tiştek nebû. Li wê derkê ez rabûm min got ez ê çima li nikên me rûnihêm. Ji ber min got ez ê li rexa biyalî me min got ji bereka min dibînîne min got yên min be. Te xwe veşart yanî. Ah, ji ber vê ca êkî Daîş hat xwe got Sîdra ji bereka wiha banî Sîdra kir. Sîdra kenî ya li milê min bû. Gota min got ka. Got ka ez ê vê bim. Sîdra wê çaxê çend salî bû? Sîdra 10 heyv emrê. 10 heyv. Bele. Xwedê wextê heke ho gotî û destê xwe havête destê Sîdrayê got ka ez ê bim. Ez gîrîm û Sîdra jî gîrî neçû milê wî. Gotiya gotem got yala got ez ê noke dîsa ez ê me vim. Ez rabûm got ez ê çî kem û gote xwe. Gelekê wextê heke Sîdra gîrî û ez jî êciz bûm û havîn bû gelekê dîsanekê gerim bû. Ez çûm tankekî gazê bû. Tankekî gazê lê derê bû min got yala hû min gote xwe min got av e min got ez ê avê demê. Min got ez ê avê deme Sîdrayê. Ez rabûm wextê heke min Bele. Wextê min enefî vekirî min dî gaz e. Piştî heke weke min çavê wê kirî. Çavê şewitî. Yani nû min dî û çê wê çavê wê hemû sor bû. Yani min got min nizanî heke gaz e. Ya Rebî Xwedê min got ez ê çi kem ez rabûm min destê xwe min bi ax kir û ha destê min yê gaz min bi ax kir min li cê wê veda. Min got ez ê çawa xwe veşêrim min got wê nokeyê tariyê beş. Ez li wan ez çûm ez rûniştim min dît hatin di şeka min mabû soyla. Hatib keziya wê jî girt ew jî ber min rakir. Ew jî bir. Bawir bike wisa bi keziya wê girt heke ranebû Ew çend salî bû? Ez bêjim dor 11 sala tiştekî wa. Keziya wê girt ew xweşan ew bir. Yani heke min dîtin min lê rênî. Yani êk jê êk zarokê wê bû. Min zanî yanî çî yanî çendê bû êvar êk nedihêla. Li wê derê rûniştî bû. Ê Daîş ya sê bûn ya çar bû. Wehanekê li ber jinkê sekinî bû. Min çavê xwe dît heke bi devkî heke guhê wê birîn dejber yanî Ji ber guharekî guharekî zêrî li guh dabû ew guharê zêrî dernediket ji guhê wê de. Û ew zaro û gotê gole zaro neyê te ye got tu nezewiciye. Ew zaroyê du mehî bû ji ber singê wê girt û bir. Ha min got wextê heke ev zaroyê du mehî bibe. Xwedê min got êd me jî min got ê be. Li wê derkê mayîn heta dor saet heştê êvarî bû tiştekî wiha bû. Êkî Êzidiyê çentê xwe jî înan li wê derê havê bûne pêşiya berderî. Berderiyê miqerî. Bele. Çend hemû jê girtin heçî viya ve heta bi zaroka birin. Min xwe veşa pêşiya min xwe pişwan kirî. Çî bû tarî em hewilandî. Em hewilandî nişwî miqerî em birîn dîsanekê birîn li malekê kir. Wextê heke em hewilandîne wê derkê. We bir malekî din. Em hewilandîne wê derê hindek dîsa cemaeta me Êzdiye. Li hedîqê dabûn û hindek jê li xurfa dabûn em çûyîne xurfê me debar nekir gelekê gerim bû. Hêj dizanî. Nikanî nefesê bigirî. Na gelekê zêde. Me got ka carê em ê çîne hedîqê. Em çûyîne hedîqê em em li nîveka em ê hedîqê de û ê heke li xurfê jî de gotin ha got werin carê got werine derve got werine hedîqê de got germ e. Bele. Em li wê derkê de em rûniştîn û hawarhawarên me hemû me dît yanî ez bêjim heta dora me û mal jî kirin tarî enoka pêş çavê min. Blokên malê hemû vemirandin û tu zanibî ew ê Daîş hingî ew xwe meselen Sûrî û ji Bexdayê wan jî bû. Bele, bele. Li dora me tawix kirin û çend hemû yanî layîtê yanî kumik li serê wan dabûn û ew kumik bi layît bû. Kumikê layît erê. Pêca em yanî tu zanibî çend hemû sîlehê xwe birin pêş. Zanî çawa yanî ku me bikuj. Bele. Û bo me vehatin. Min her du zarokê xwe min dêla xwe kirin. Goya Xwedê Tawsî Melek tu bike heka telqê wan yani telqa havêtin bila telqê wan min bikeve. Me pişta xwe zarokê min nekeve. Ne. Me pişta xwe wan vekir. Dîsanekê bi Xwedê niza çawa em nekuştî. Weka yanî wisa ser telefonê di wan bû. Û hawar hawarê di ema dîsanekê û Pîrek jin zarok giş digiriyan. Saet 12 şevê bû. Û em hewelandîne medresekê. Nehêlan yanî bû çi bû 12 piştiyeke wiha kirîn em nekuştîn. Belê. Ez rabûm êkî gotinê tê Ebû Baqir. Ebû Baqir erê. A min dît ew li wê derê ez rabûm. Ez gîriyam min çû gote min min got zê çim xwe havê me wî Leyla jî gel min hat. Min gotê min got kabez min got kîja min a a dîrît min got min got mir ji birsa. Min got bes ez ê çim min got ez zanim ew ke hûn ê me hewilînin. Ji ber xwedê dîsa hemû qelaba û terimbêla wan û pasawan kitek nehêlan wiha nekî hewilandin. Ez gîrîm min got êdma xeswa min got neçe got wê tava min got bila min got min got xwedê min bikuje min bihêlî ez ê çim. Ez li ber sekinî min got ka bes min got heke we dibê çil min bike. Bes min got bihêle ez dîsa vegerê me mala heke ku ez tê de heyl xadira ez çim ber şîrêkî jî ya xwe bînim. Heke we dibê me bi kê derê de bim û çî bibe. Hûn nikarin şîr jî bidin zarokê xwe çimkî şîrê we bi xwe tune. Na nebû pa xwarina çi hebû. Xwarin tune bû, tişkî tune bû, şîrê dayika jî giş qut bûbû. Belê. Ez û Leyla em li min got dê were tu jî gel min ma min got nebû weka yanî rastî em gelekê weka ji wan tirsiyan û ji tirsê derkabû. Belê. Ew wextê ka me li kayekê siwar kirîn, em siwar bûn li kayê, em gehiştîne ber dergey êkî gotinê sermend. Ew jî ku weka me nas dikir meselen mirovê mala xezûrê min bû. Belê. Gota ma got yala ku bi xatirî we û ku ku hê wel we bê. Ew jî bir terembêrê de ew mabû. Erê ew jî birin. Em çûn em birîne malê çente teke me kar kirîne û çente me got em ê me xerazê xwe kar kiribû me got bû hindek jî weka me cuda jî kiribûn. Me got heka me baze weka neko belkî yekem mihtac. Em kanibin bazin em mihtac bin. Xwedê bi xarekê zirabû ew çente min min kar kir weka yê kar bû weka xêrî min milê xwe kir min got ez ê bem û selka şîrî min hilgirt. Min got ka ez min got berî bê weka ew ji terembêlê dayên ez ê ez ê çim ez ê wan cewaza wan jî min got ya ez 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 hilgirim. Ew cewazê teke min bin gûniyê nanê eşik kirî. Ew jî min hilgirtin û ez dîsa nekirim vegerandîna wê malê. Dîsa hûn bi şûn de vegerandin. Em vegerandîne mala heke ku xeswa ew mala heke Daîş pahoka kiribûn miqerrêt xwe. Belê. Ez vegerandima wê derê dîsa nekir. Zarokê te jî ba te bû ne wisa? Ne zarok min nebirin. Ne ne Min li xeswa xwe hêlan wextê ke çûm min şîr û ew îne. Piştiyeke min ne wê derê gotina me got yala got xwe kar kin got dîsa nekê em ê wiha bûnî. Em hewilandîne medresekê de. Medresê tu ne medreseyî medrese hemû toz û ax. Belê. Yanî rê û cî nebû dîsa nekê havarê hemû ax. Û li me dan li wê derê jî û dîsa zarok Bê bê sebeb li we didan. A bê sebeb. Bê sebeb. Got çawa hûn digirîne hûn dibêjine hûn wiha me dihewlîne û wiha me dikin. Li wê derkê jî em mayn em çend roja em pênc roja li wê derê mayn wê medresê de. Li wê medresê de av nebû. Av nebû dîsa av nebû. Av nebû. Hûn çend kes li wira bûn tê bîra te yanê ge hûn çend kes li wira bûn? Bahor bike ez bêjime te yanî ser rey şehsedî jî bû. 600. Heta bi şehsedî hefsedî jî yeke ne bitir bî ma tiştê. 600 zarok û pîrek. Jin jî a. Jin û zarok. Jin û zarok bûn û û kurkê tu meselen zaroyê te ke emrê wan heft sal heşt sal ê kurke. Erê. Ew ku heka binçengê wan mûyê binçengê wan nebû. Wan dihiştin. Ew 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 ê mû hebû wan dibirin. Belê ew mera mabû. We dûra ji wa qîskana we xeber girt te te aydîya we girt çi kirin çi nekirin? Na. Belê. Em li li wê medresê de min got pênc roja may av înan. Mişkek havêtine li wî tankî dabû. Ji ber Êzidiya wextê ke gotina weke şebabekî êkî yekem wî binçengê wî nebane. Banî wan dikirin ku werin ku du sê ke kişwe ku werin bi sondê avê bigirin. Çaxê wextê ke av mexdûrat îne. Ku me derê tanka vekirin ku çend hemû ku zeng û ew bû û mişkekî mirî ha mişkekî mirî tê zigê tankî de ku her çend mişkî warimî bû. Wextê heke ku ew ava me vexwarî ez halil ba çend hemû çêbû. Îsal Hemû îşan, hemû îşan. Zar û hatin halê mirinê. El wê derkê de bi xwedê dîsanekê hatin jin û zar û her nefsa roja heke berî ku ji nav girtin dibirin. Belê. Dihewilandin, digot carê me we beynin li maleke dikene me we hewilînin bes derew dikir. Belê. Û li wê derkê jî em may. Belê. Carekê êkê hat êkî Daîş hat gota me ma got ka carê mêr we çil mêra kir ku ûn hebeke dî mêra ûn nabî. Xelas. Bo mêr çûn bo tiştê heke min ji we divê bo bielimine nivêjê ku ûn Bielim nimêjê. A bo ûn nivêjê bikin ku ji ber ku mêrê tu hebeke dî nayê nebe. Ku zû bi zû nayê. Xwedê em yanî her ez bo te çî ez bo te dirêj kem ya ez bo te yanî em her bêjme te roja yanî roj bo rojê ji roja berî pîstir dima. Pîstir bû. Pekî di wê di wê demê de qe xwarin man hin tişkî te dan we av av we girt hûn giş bû îsyal û nexweş bûn doktor moxtor anîn ya jî îlaç mîlaç tişkî dan we? Na. Tiştek nedan we zarok perîşan giş çik bûne. Xwarin şîr ji bo zaroka tişkî anîna na? Na, tiştek nedîna. Em dîsanekê em ji wê medresê piştiyeke weka hemû bûne sê roja, li sê roja ji wê medresê em hewlandîne medreseka dî çend hemû toz û ax û ew. Û çend çend kes birin çend kes li wira hiştin? Em çend hemû birîn. Wextê êwan heke jin ba, zaro ba ne kî jê ba û ê heçî kesanê êwan viya ba ew dibirin. Ê baqiya heke ku mayî hewlandina medreseke dî piştiyeke wiha zanîn ew mişkê mirî xêr wihan tê kiribûyê tê. Û em hewlandîne medreseke dî hindek zaro hatin. Wê çaxê tuwaletê wira dişixulî nedişixulî. Cihê avdestxane hûn diçûn tuwaletê. Nebû tiştek nebû. Tiştek tu nebû. Yani av û ew nebû. Bêjme te piştiyeke ava wiha nekê nay ya tewalê tewalê tê şikê derê têra he. Têra 800 kesî kesî bike rast belê. Xwedê li wê derê jî em hewlandîne medresa dî li wê der medresa dî jî da mayn dû roja. Ew medrese av ma vebû tişkî hebû xwarin marin tişkî li wira dan me û Li wê medresê carekê du cara înan xwarin. Çi anîn mesela wexta xwarin anîn? Xwarina ke înan tirimbêleka xeyara û û sêv û tiştê wiha moz û ew bûn. Dîsa xwarin tune yanî. Ji ber ke zanîn em firotîne Sûriye. We ê wira giş we firotine Sûriye. A ji ber wan heke zanî. Wextê heke em difirotî wê rojê sêv û moze tîne. Sêv û moz. Ah, digo minasiba zewaca we. A hûn minasiba zewaca we wê çaxê moz û sêv dianî. Ah. Belê. Li wê medresê de bi Xwedê çî dikirin? Digotin Ê we nedigot em zewicînê mêrê me heyî? Pa çawa nizane ez dibêjim. Bi xwe zaten giş qeyd kirine. Pa jina zewicî heke dibirin li ba mêrê wê bû heke dibirin heft roja li ba xwe têlan nû tînane vedê wê çawa? Yanî jina zewicî dibirin heft roj ba xwe dêlin bi wan her tiştî dikirin dûr de şûnde dianîn. Belê. Li wê derkê li wê medresê jî de tu zanibî banî banî jina kirin yanî em çend saeta em li wê derê de mayn li wan medresa de yanî her xîlalê pênc deqa wecbeka DAIŞ'ê dihat. Daha çi dikirin mesela? Dihatin çawa dikirin gotina me rabin bisekinin. Hûn radibûn disekinin. Ka navê xwe bêjin. Çend zarokê di we ne. Ev çiya te ye, ev kî ye, xwişka, bira ye. Di gotina me bû ku dê carê bû wextêka mesela navû dixwendîn çûn nedma nedma deqîqa xwe her zigê medresê dabûn. Ji xwe fadî dîsanekê hatin hindek jê rat kirin dibirin ev wecba dibirin. Dê dîsanekê hatin bû em ê zarokê şeş salî bin. Şebaba bes kurka şeş sal û heşt salî em ê bin. Dîsanekê li wehanekê û emû weha cuda kirin hindek jê birin kurik ev ê heşt salî û şeş salî wan. Gotina me ku herin ku hûn çend hemû ku li xurfekê de. Dîsa em hewilandîna xurfekê û ku zaro zaro cuda kirin. Zaro gişka cuda kirin. Ah, zaro cuda kirin. Keftine nav zaro çî zaroyê wan bî bir. Çî zarê wan bî. Ew ê li emrê pênc sal û şeş û heft û heşt û. Bele. Weka ew dereca pê de hatin. Derece derece bele. Êl wî emrî mayîn ew birin. Ew birin dîsanekê hatin ev. Xwedê hindek jê man weka filitînî ji destê wan ji ber wext hew destê wan da ma wext hew ma destê wan. Veşartin dayika wan mesela. Ew wext ma bîjme te em hewilandîn weka Di gotina me ku bes hûn jîn cuda bin û ev zarokê te di yek du sal û wan evê teke ku mesela destê wan da yani hew karî mecal û wextê wan hew hebû ji ber te herê. Belê. Li wê derkê jî dîsanekê li hatin bû esir. Banî jî nakir ku werin ku werin derkevin. Îşareka li serê min bû û ne bes ez bi tenê bûm û bi hezara de bûm. Yanî gelek jî jin û Gelek jin hebûn belê. Jin gişt zarok zarok be we berda hûn jin gişt çûn pêşî. Êd êd heke heke emrê wan şeş salî û heft salî wan min got ew birin. Gotina me ku werin ku hûn derkevine derve. Esrek bû. Em derkeftîn. Zarokê xwe we bi xwe re bir an? A belê. Belê. Êd min gel min bû. Rastî wan lehda de kes bi kesî nedifekirî. Eka Ne wisa. Xwişka dilama dilama re be dilam pê nedifekirî. Dilê mirovî şewitî mirovî nikarî eger tiştek bi destê mirovî çênebû. Ji ber eke wextê eke noka ez ê xwe bêjim wextê min digot ka dişa min nebe. Yanî digotem were tu jî. Te digot te got bigota qîza min xwişka min nebise digot tu jî bê. Wextê yanî em derketîn wihanekê mesela êk jê ê Kurd bû. Ew xelkê Soran bû, xelkê Silêmaniyê bi xwe bû. Di nav DAIŞ'ê de. Ew emîrê DAIŞ'ê bi xwe bû yê herê mezin ew bû. Destê wî jê vekirî bû li vê derkê re destekî bû. Behwir bike ji Xwedê yanî ê herê pîs li DAIŞ de ew. Ew bû. Belê. Ji ber Soranî jî ji ber ew ka û taxivî. Her wî nefsa nefsa xwe darekî li destê wî dabû hekazek bû hekazekî asinî bû. Wihanekê heçê devê wî girtî be wiha ew hekazê asinî wiha li devî de divî devê wî bibînê û çê bibînê carê kay çawa ne. Hindek jinê êzidî birin DAIŞ'in me dikerîn gote yekî guher re got terembêleke ku Barazîlê guher bibe bişo û me nikarî em xwe bişûnî. Kê karî serê xwe wan bişo. Guher re bibe bişo bibedilîne û bibû terembêleke ecîdît. Her dîsana ku wiha kiryan û firotin bû ji wê rojê de. Yani tim dihatin yek û yek dineqîn û difirotin. Dineqîn û difirotin. Belê, belê. Belê. Êk ji navê wê hevaleke me bû, gotinê tê Besme. Êkî gotinê Ebû Elî ew jî kî lê derê bû bir ku were gozê te bim, gozê zaro te bi şîv kem û werin serê xwe bişon û wiha wiha. Ew bir çonikê heta sibeykê li yelnikwî bû. Ixtîsab kir, hate ixtîsabkirin destê wî. Deyka şeş zarwa bû. Î nava sibeykê dîsanekê xîlalê 24 saeta li ba wî bû. Binê îqtîsabkirin ez ji we re ji binê me hinek Kurdê me belkî nizanibin îqtîsab çi ya jî baş fêm nekin. Îqtîsab li Başûra Kurdistanê, li Iraqê, li deve hinek derberê Kurdistanê tên çîn. Wexta tu dibê îqtîsab yanê tecawuz, îşkence her tişt tê de heye. Wexta yanê însanek yek têke bi destê wî Kola wî çawa bi di deverê ez bêjim deverê berê de çi bixwazi bi wî dikir. Yanê îqtisa ew e. Tecawuz heyî, lêdan heyî, îşkence heyî, birçîbûn heyî, firotan heyî, toplu tecawuz heyî. Yanê wexta îqtîsab dikirin pîrekekê dibirin nav koma DAIŞ'ê ne tenê yek diçû cem wan. Bi deha kes jî diçû cem wan. Yanê heta sibê çi bênamûsî li serê dinê hebû bi serê wa jina dikirin. Belê wa bû ne ne wayî. Kerem kê. Kerem dar bû. Êkî navê Ebû Mehdî jî bû ma ew jî nasî. Ew êka Êzidî bir bû. Ji ber wêya Êzidî jî baz dabû ew gelekê tehdel me kir. Ji ber ewî kiribû jina xwe. Wî kiribû jina xwe. A jina wî bû kîşik bû vêca na Ne ne jin bû yani kîzik bû. Çend salî bû tê bîra te Ne xwedê. Belê. Bû geleka ciwan bû ew. Belê. Ji ber wextê ke wî baz dayî vêca ew wî got bes min divê ez we Êzidiya ez xwîna we firkim. Û lazim Xwîna we vexwin. Lazim ku ew bo min vegerê te ve dîsanekê. Xwedê Pasa dîsanekê li bû sibeyik pasa înan. Basanê belê. Pasa înan heft pasa bûn. Heft bas. Belê. Heft pasa bûn û du weka ev weka şehînê diwan bûn te dê vêd min cem diwan. Belê. Te dê vêd mewa diwan. Belê belê belê. Em siwar bîn gotina me ku saet 10 bû wehanekê ku werin ku siwar bûn ku em ê ku hewa bû heywanin me dikenî ji saet dehî sibeykê yanî hatine bi weciba çiya wan vî êka mayiya heras peyîtirê li nav me da birin. Birin. Baxiya heke ku mayî bi şeş pasa û evê toka min got nê toka qilabeyê min cemid ew em teqrîbî dor şehsedî may. Dor hêj çend birin hêj em dor şehsedî em may ev jin û zara ve te em kam firotîne Sûriye. Em siwar bîn wextê em siwar bîn li çaxê wextê bijme te wextê sêv û moza ew Moza de wezanî bû ke ew wê sibeykê wê sibeykê ev ala esas têştû firavîn bû moz û sêv înan me got hewa em firotin. Hat Ebû Mehdî jî got me got hewa got min hûn firotin got diş we rehet bû. Got me hûn firotine Sûriye. Gotine me got werin pasa siwar bin em pasa siwar Yani DAIŞ difiroşe DAIŞê Sûriye. DAIŞê Iraqê difiroşe DAIŞê Ticaret bû paçî. Ticaret belê. Em wextê ke li pasa siwar bîn heşt saet dehî sibeykê em li pasa siwar bîn heta saet sêyî hêvarî. Av, mav, xwarin tiştek dan wan e? Tiştek tiştek na. Tiştek. Belê. Bê xwarin û bê tişt. Zigê wan pasa jî da hêşte dihatine dibirin. Hêşte dihatin dibirin belê. Êkê digotinê tê nûrê Tu zanî hemrê êkîja nûrê çend bû? Salek û şeş heyf hebû nebû. Êkî DAIŞ hat çend cara hat goya ez vê bibim. A ew ew zaroka salek û şeş mehî. Wî jî bir. Ew kir û nekir û min bi çavê xwe min dît heke li zigê pasa de hatin zaro bir. Û her ya kir wî kir her bir jî. Bû saet sê û DAIŞ bi xwe li wan zigê pasajî de dîsanekê miraqibiya me dikirin xwe zigê pasajî de wihanekê sîlah li ber wan bû û wiha berê wan dabûne me. Daka yekî jî herekek tiştek kir bikuj. Ê we dibir tuwaletê muwaletê zarok wexta tuwaletê çer dikirin mesela? Tuwaletê ez ê bo te bêjim heta herdê Sûriya em birîn em ber. Paya bû ser min gote te yanî saet sê dane rê. Bele. Heta dê û tê dane rê ji ber Tilehfera dûrî Şingarê ye wiha ne Xwedê nizanim dor saetekê du saeta tiştekî wiha neke. Bele. Nizanim sedê se çend e. Em birîn hêvar bû gotina me go carê go şibaykê xwe gotina me go şibaykê pasa ji venekin û li pasa xwe de şibaykê weka camê pêşiya camê pasa perdê reş bû. Perdê reş. Ji bo kes hundir nebîne. Kes jî derva nebîne. Wextê em geştîne da nizanibin weke ji ber ku em mesela gehîne kê minteqê Kîjan welatê da zan em dika em nizanibîn heka me dibene kê derê yanî şev û rojî me dikirin şev. Belê. Em gotina me go godiyeka we divê go carê ku perdê xwe vekin û cama vekin go cara ahira taliye ku bayê şingar li we de. Hûn ber Şingalê derbas bûn yanî. Ber Şingalê de em derbas bûn. Belê. Em giriyayne em birîn heta minteqeke nêzîkî Reqa bû. Gotinê tê Reqa. Wextê ke minteqa hera nêzîka em geştînê Xwedê nizam gundekî hereba bû ez nizam çî minteqe bû. Zarok û hemû giriyanê vê cendeka vê 5 salî wan. Deykê wan got ku ka carê me divê em biçin carê me divê zarokê me biçin tawaletê wê me mezna me nikarî em biçin yan tiştek ne me newêrî em bipeyivîn gel wan biaxivîn. Ew zarok nehatine xwarê ew ê DAIŞ'ê bi wan re çûn yanî ew zarok ne wiha li ber wan sekinîn heke kî carê kawê çawa mîzê wê çî ken me ka derewa ke. Ji tirsa. Li ber wan sekinîn. Li wê derê got bes got 5 deqa bû. Gota wan. Gota wan zarok bi wan re çûn dîsa hatin siwar bûn. Em geştîn nêzîkî wê derê nêzîkî Reqa. Ew êke minteqeke dî bû. Li nêzîkî wê derê em dîsaneke înayîne xwarê ku weka nehêlan weka hemû bên xwarê yek jê gelekê îşaya êzidî bû. Çûn birine seydeliyekê her wê derê nêzîk bû. Belê. Înan sêlan pê vekirin ew heta halê mirinê. Belê. Piştiyeke sêlano pê vekirî rastî gelekê ew îşa yanî me goyê mirê. Êka dî jî dîsa îşa û bi Xwedê em bû saet çarî berê sibeykê. Heta em geştîne Reqa. Em di vir de bihêlin çarê serê sibê hûn gihîştin Reqa. Gelek temaşvanê hêja di ji bo hûn dixwazin dû Reqa û li Reqa û dû Reqa çi bûyê, çi bi serê pîrekê Êzîdiya gelê Êzîdiya û serê Zozê hatiyê eger hûn dixwazin fêr bibin me guhdarî bikin, parve bikin û ji hevalê xwe re bişînin. Bimînin di demek xweşiyê de.